Ya bi destûrî navê Xwedê û Tawisî Melak Reîsê Mêr û Milyaketa gelî xwişk û birayê hêja hêvara we bi xêr bê û ev îda sersala Êzidiya çarşema Nîsanê îdeke geleke qedîma li we timam li tevaya Êzidiya pîrozî bê. Li civata ruhanî şona Melek Fexredîn in, li civata ruhanî pîrozî bê û her êzidiyekî li erdekî Xwedê bê, îda wî pîrozî bê û hêviya min Xwedê sala xêr û xweşiyê bê, sala tifaq û tebayê bê. Gelê xwişk û bira hege em werin û behsa vê îdê bikin, eva îda me ya sersalê ye, dikevite çarşema ewil ji Nîsana. Şerqî, Hesabê şerqî hesabê Êzidiya çi car bû çarşema ewil ew dibite sersala me Êzidiya ya, îda afirandina kinyatê ya, îda Tawisî Meleka, wextê reîsê milyaketa û milyaket rabûn ev dinya bi kar înan û bi emrê Xwedê ev dinya çê kirin. Di vê derê de sebeqa qewlê bêşte padşa û her efsorê dixewlena. Wê rayekê dikina êqînê kinyatekê ava kina. Îja ev îda qedîmtirîn îd a. Em weka wextê em dibêjin îd, ev îde ne çû beşera re ye. Îda Xwedê û Tawisî Melek û Milyakete ye. Ya wextê dinya bi kar anîn, dinya kewna dinyayê çê kirin. Îja ev îde dizivirte destpêka afirandina kinyatê de ye. Gelek milet, miletê qedîm weke Someriya, Wega Babiliya ewan ev îda dikirin û digêran, digotinê îda Ekîto, li vê derê îda Zakmok, Babiliya û Someriya wisa digotê û Mîdya jî ji xwe re her ev îde bir. Gelî xwişk û bira hûn bizanin hûn asas in, hûn bingeh in. Gelek milet wê ji van miletê me cuda bûn û ewan ji xwe re îd gerandin û herêkê navek lê kir û herêkê tarîx xêr kir. Belê îda durist îda Tawisî Meleka ya reîsê milyakete ya aha li vê derê wextê miletê li wextê zemanê Romaniya ew îde ji miletê Mithraî yanî ji miletê Mithraî gehîşta vê xerbê heta vêga li Elmanya û heta vêga li Ewropa jî wan hêga sor dikina. Belê ew îde her ji miletê Şemsanî her ji miletê Mithraî wa gehîştî van miletê din. Îja herêkê navek ji xwe re lê kiriye. Hege em werin û behsa vê îdê bikin ewil di karê wî yê xêrê bê reîsê mêr û milyaketa û wekî din wextê em dibêjin padşa li vê derê de pêş Xwedê ye di karê xêrê ewî rabo ewil du reg ji xwe peyda kir ji dua wî çêbû du reg peyda kir û hemû pêteviyê di jiyanê Kirine di wê durê de wextê ew pêteviyê jiyanê ê beşer hewce bibê kirine di wê durê de li vê derê mesebeqê di qewla wê hen ê bişte aşiq û meşûqê di gurî yanî ê weke çirekî gurî çirekî hilkirî aşiq û meşûqê di gurî yanî pêş Xwedê û milyakete ya meyareke divê li vê herfê li vê mukurê ka du reş padşeyan padşey ji durê ya sebeqa nê bişte aşiqê êrifî Çi ye û teftîşa me ji vê ciwabê ye. Yanî ew ciwamêr pirsyarê dike ta ka Rebbilalemîn ew dura çê kiriye an dura ji padişê ye an padişa î durê ye. Sebeqa din tefsîlê dike ta dibêjte xelkê êrifî zana werin da ji we re bidin beyana dur texta û padişayî jê girtî mekana. Yanî weke em bêjin yanî padişa bi dua wî ew dura çê bû. Li vê derê sebeqa qewl yanî wextê wisa tekîd dikite hemû tiştî ji me re tekîd dikite yanî Rebbilalemîn ewil du rek çêkir û hemû pêteviyê jiyanê kirine tê de û li durê nihêrî wextê li durê nihêrî awirek da durê. Îca me îmane ji qewl e qewlê zebûnî dil meksûr qewlê mishefa reş e gelekî qedîm e li vê derê ê bêje du re bi renga xemilî. Sor bû spî bû sefirî. Sor bû spî bû geş bû. Hingê ne erd bû ne ezman bû ne erş bû. Ka bi kê re xweş bû. Aha li vê derê wextê wisa li durê nihêrî, durê xwe li ber saf û heybetê Rebbil Alemîn xwe negirt, dur bi renga xemilî. Wextê dur bi renga xemilî dur peqiya. Ê bişte av ji durê diweriya û dibû behr û dipengiya. Padişê min merkeb dibes û nav digeriya. Padişa û her çaryara têk seyrî. Lalişê sekinî got heqa be wara. Heq ware ku sekinî, padşeyê min hêvê navîşte behrê, behr pê meyînî, dixanek jê dixinî, hereft ezman pê nijênîn. Wextê Rebbil Alemînê li durê nihêrî, dur peqiya, av jê weriya ev dinya Xwedê bû behr û pengiya. Wextê min dibêjin padşa û her çaryara, yanî padşa pêş pêş Xwedê ya li vê derê de û her çar êd pîroz ax, av, ba, agir. Ewa ji durê çêbûna bi wan dinya çêbû. Li vê derê heta îro roj ax û av û ba û agir di êzidiyatiyê de gelek di pîroz in, gelek di muqedes in. Îja gelî bira lewmanê wextê dibêje av ji durê diweriya bû behr di Geriya. Padşa û her çar yara. Têk seyirîn çar kinara, lalişê sekinî û heqwara. Heqwara ku sekinî, padşayê min hêvê navîşte behrê, behr pê meyînî, dixanek jê dixinî, her heft ezman pê nijînîn. Piştî hingê bi 40 salî bi hijmara, erdê bi xwe re negirt heşara, heta laliş nûr û bi nav de dinara. Gelî bira wextê hêvê navîştî erdê Xwedê, Wê behrê, behr meya belê weka mastekî nemeyayî, nesekinî. Piştî hingê 40 salî bêşte bi hijmara, 40 salî batinî. Erdê bi xwe re negirt heşara. Heta laliş nûr bû nav de tinara. Ew hêvênê ezmanî hat. Hêvênê kaniya spî ji ezmana hat. Laliş ku dihata. Li erdê şîn dibû nebata, pê dizeyînî çiqas kinyata, gelî bira hingê kinyata erdê Xwedê hingê çêbû. Ev dinya Xwedê kesk bû û kar bû û xemilî hêj qalibê Adem pêxember çênekirin. Yanî lewmanê li vê derê de sebeqa qewl wextê dibêjê gol çarşem wê xweş bû jiyana. Kesk bûn deşt û çiya û zevî û zozana hemû li ber kerameta padşehê min î Yezdana. Hatibû çarşembuwa sora. Buhar xemilandibû bi xwe re, ji batin de ewa bi mora. Hatibû çarşembuwa sor û zera. Me pê xemilandî seredere gelî bira, yanî heta îro roj em serederê mala dixemilîne. Eva berê miletê ezdayî miletekî boş bû. Her welatekî lê ba wextê ev îda sersalê dihat, ev îda sersalê ewan sereder dixemilandin û ew qalçikê hêga û kulîlkê nîsanê û ev tişta û karî lê dan belê navê kariyê nedihildan. Ev her sê şikil deriyê derya dan belê navê kariyê nedihildan ê tûjeyê. Çenku roja çarşemê roja sulhetê ye, roja xêrê ye, xwe wextê em li gunda Keriyê di pez xelkê hen hingê wê rojê berxit berdane ber ber maka digo roja xêrê û roja bereketê ye. Gelî bira çimanê em van kulîlgê sor û zer yanî ji ber kewna dinyayê rengê durê ne. Yanî wextê em dibêjin kesk û sor û spî û zer eva hingê dur xemilî heta îro em wan renga bi serê helêlê xasa vedikine. Yanî ne ji tiştekî sahil hatiye, eva ji tiştekî qanûnî hatiye. Heta îro helêlê dixasa lazim ew rengê ê durê bin. Ya din îro roj em heta vê deqîqê em hêga em dikelîn ne. Hêg ramana erdê Xwedê dita. Li vê derê de ka çawa erdê Xwedê berî mesela em hêgê bikelîn wisa bû. Wextê hêvên hatiye erdê Xwedê Yanî ma wextê wisa kelandin, ew jî wisa cebirî, belê erdê Xwedê ma qewlek wê hey dibêjinê qewlê ê gaw masî. Qewlê gaw masî mana berrî û behr. Ew qewlê berrî û behr behsa hêgê dikita serî bi xerb ve taliya wê yê bi şerq ve ye. Yanî nefsa temsîla hêgê dikita. Lewma ehl vê derê de dibêjte padşehê min em jî hostat pesinî. Li ber qudret mekinî jêr û berbijêr behreke hêsinî. Behsa hesinê binê erdê Xwedê kiriye, yanî wisa temsîla hêgê weke hêgê wisa kiriye. Li vê derê dibêje padşehê min li Sameda û behreke dû mewca didita êk agir e êk cemed e. Aha li vê derê behsa salib û mûcib kiriye. Li wê dera din ê sebeqeke din ê behs kita ê bêşta wê li xelkê kifir. Gowan li ber meheka nedigor hemd lew şikir jêr û beribjêr behreke befir. Behsa qutbi şemalî kiriya. Yanî jêr û beribjêr yanî mana yanî hosa xir wisa têta wesif kirine. Belê Melek Fexredîn ev erdê Xwedê hesab kiriye behreke bayî. Îja ev îdê dima, ev tiştê dima, eva gişt qanûnî ne. Eva ê berî qalibê Adem in. Hê qalibê Adem çênebûyî ev îda sersalê çêbû û wextê dinya jiyan hosa jiyanê dest pê kir. Gelî bira eva îdeke geleke dêrîn e, îdeke geleke qedîm e. Em miletê Tawusî melek in bila em çûjar û çûjar em xwe kêm nebînin. Belê wele îro roj em dihewjeyî tifaqê ne û tebayê ne û rastiya Xwedê ne. Ev timam di ilmê me de we hey û min navê te ez gelek dirêj bikim çeko îro îd e û weke keyf û xweşî û şahî ye. Ehl vê derê careke din ev îda sersalê li tevaya Êzidiya pîrozî bê û hêviya min Xwedê ya sala xêr û xweşiyê bê û sala tifaq û tebayê bê. Gelî bira bizanin ev îde çend e bi qedr e li ba Xwedê. Yanî hêl hijdey Adarê Melek Zeyn tête xwarê deng dikit li buharê. Yanî ji hijdey Adarê heta 23 Adarê Melek Zeyn tête erdê Xwedê erdê dixemilîn te ji vê îda sersalê re li vê îda sersalê milyaketê salê bedil dite milyaketekî nû tête ber salê ye. Çenku çimanê di beyta buharê de bişta çireyê îlahî geş bû, lewma qumçî bişkivîn, lewnê wan hilhala, birînê kûr axivîn. Behsa vê nîsanê kiriya û nîsan geleke bi qedr a. Ji qewlê Şêxmendê Fexran a û rasmalê mêra îman a, em ê dikê min Xwedê timam a û careke din ev îda sersala Êzidiya li we pîrozî bê gelî xwişk û bira û li teveya Êzidiya pîrozî bê. Hayde bakiye hoş bakiye Revalay babo hoş bakiye Tebke heli biçende hesbiye Tebke heli biçende hesbiye تبكي حيلي بجنبه هسبية وبكي حيلي وضاع دريه لو هواكي يا شمال كبيرة هاي هاي بابا بخوش باكي شمال كبيرة هاي بابا بخوش باكي هواکی شمال میرا دمالای بابا بخوش باگیم بتوسهديم دفني بابا بتوسهديم ابرها بابي نبدهديم دفني بابا بتوسهديم سلام روز بو چاوین عیاد ابن دلال سر خطا تلفونی چاوین عیاد و شیمال و خلیل ابن دلال سلام الرز. Şîn dan hev tavrê. Jinika min çû serarê, delala min çû serarê, Mewcê şîşê dan hev tavrê. Bijî serkeş bijî. Wey tu sax bî law. Yala arî arî. Dema tu dikenî hemî hişên dimêrin Birînê min dikewe kulê bişkêbin Deme tu dikenî hemî hişên dimêrin Birînê min dikewe kulê bişkêbin Li ber bayê geziyên te bilbil hal û bihiştirin Hemî demsal buhar e dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Ha ho dema tu dikenî Hemî saldan buhar e hema tu dikenî Canê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Dilo dema tu dikenî. Hem hekîmem hem luqmana Sîna dermana Hawerî te fermandarên dilêm hicrana Hem hekîmem hem luqmana Sîna dermana Hawerî te fermandar dilêm hicrana Kî dipirse firmana Kî dipirse li hicrana Hemî demsal buharê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Haho dema tu dikenî Hemî saldan buharê dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Haho dema tu dikenî Silav û rêz bi navê bi navê Pîr Hazim ji bo çavên hemû xetariya çavên hemû xetariya hemû mêvana pîrozbahiya cejna tevayê Êzîxanê dike silav û rêz Allah. Yala Sîwa Idiba Hicra Ircin Iqla Yeksehe Bila Sîber bila. Çû ber bi edrê. Allah. Saxbî Seyday Amir saxbî. Silav û rêz. Bijî. سيما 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 لك احلى سيمر المعبري. Tebar berdaye çavê eşkil daye Tebar berdaye çavê eşkil daye Serdesti min lavê hevinek buaye Serdesti min lavê hevinek buaye Serdesti min lavê hevinek buaye Tebar berdayem çavê eşkil daye Tebar berdayem çavê eşkil daye Serdestimin dilo evinek buhaya Serdestimin nami evinek buhaya Serdestimin nami evinek. باي باي باي. باي باي باي. باي باي باي. Yaramin ve çiyamyem dili ve dem avay Yaramin ve çiyamyem dili ve dem avay Nayi cemmin lami zamanek xirabe Nayi cemmin lami zamanek xirabe Her geçim tutsanim ez kirmancı zane Her dosti tutsanim ez kirmancı zane Aşıkı beşnateme Delala hican Aşıkı beşnateme Aziza bicani. Pişta mala mercoye Berî mala mercoye Pişta mala mercoye Berî mala mercoye Keçik hatum lîcoye Hew delala vîcanî Keçik hatum lîcoye Mişberde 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 Çarenekê Hepê malên xwe barkin Hepşîn aliyê gelekê Mişberdem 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 çarenekê Hepê malên xwe barkin Hepşîn aliyê gelekê Sîber! Mij berde, mij berde, mij berde bçav ehlokê Em dê malên xwe barkin Çîne aliyê dohokê Mij berde, mij berde, mij berde bçav ehlokê Em dê malên xwe barkin Çîne aliyê bedrokê Mij berde, mij berde Mij berdem çaxerekim Em dê malên xwe barkin Cînab aniye Yala Sîroy اذبح اجرح ارجل اقلع. قال خاطري بابا خير شو خاطري قال خاطري كرو خير شو خاطري. بلا سيبه بلا. خوشم خوشم بی حرامی خوشم خوشم گل خود این نصیبه خانو خوشم من که جوانی وادلو صفات شویم. Hay pêda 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 Temerda pêda Hay pêda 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 Dilola pêda Naçim be edra mera Sîferê rêda Naçim zaxo kala dîna Ne yarê rêda yo. Hacım zaho kavadina Ne yarın Racım ba'id ra خوش هەڤالێن ڕێرە هەی پێدام پێدا پێدام دەمەر لاهۆ پێدا هەی پێدام پێدا پێدام دەمەر لاهۆ پێدا يلا سيبر. بشودي بشودي. Bra Siber. Tez kuştum, tez kuştum mesrine Dilim fazla tebdine Kulil gazor şine Dilim fazla tebdine Tespitim dedinim Dilim fazla tebdine Tespitim dedinim Tespitim dedinim Stran دیاری جو چاوه ماهری منی جلال. هیویدارم دلوی بچی Çapreşi, çapreşidim geşi Ruvik kabın nakşi Roj rengi çapreşi. Berdi ki medmeşi. Ber derîkê me meşê Roj rengê çav reşê Ber derîkê me meşê Ber derîkê me meşê Ba edrê xoş ba edrê Deweley babo xoş ba edrê Ba edrê xoş ba edrê Weley babo xoş ba edrê. Gundê şêxa Kemaley baba xoş ba edrê ba edrê Gundê mêra Weley babo xoş ba edrê. Xetarê xoş xetarê Kemaley babo xoş xetarê. Xetarê xoş xetarê Gundê şêxa wer xetarê. Ba edrê xoş ba edrê Weley babo xoş ba edrê. Ba edrê Gundê şêra Deweley babo xoş ba edrê. Saeta we xoş. Bi navê min, bi navê Xalid Kirsafi, grûbê muzîkî birayê min Sîber Beedrî.